Yanzdemîn salvegera YPJ'ê em di serî de li Rêber Apo, hemî şehîdên şoreşê, hemû gel û hemû jinan pîroz dikin. Tabî pêwîstiya YPJ çima di nava şoreşê de şoreşek çêkir hate dîtin. Niha di salê 2011 de yanî bi giştî li Rojhilata Navîn û bi taybet li Sûriyê gelek rabûnên gel çêbûn. Li Tûnis, li Misirê û gelek welatên Ereba de serhildanên gel çêbûn. Û wek bihara Ereba, şoreşa Ereba hat binavkirin. Elbet li beramberî rastiya rabûna gelê Ereb di Sûriyê de êdî wek dibên ya bandora rabûna gelê Ereb û bihara Ereban yê ku nav işte şoreş nav lê hat kirin li ser Rojavayê Kurdistanê jî gelek bandorê xwe wê kiriba. Yanî yek ji ber bi taybet yanî Rojava weke perçeyekî biçûk em bêjin bandorê ku di giştî evê de çêbûn di Sûriyê de çêbûn û gelek xebatên ku di Bakur Rojhilatê Sûrî di Rojava de yê ku xizmetê şoreşa kirine ji salên derbas bûyî heta niha çêbûne. Yani û hem wek tevgera giştî hem jî bi taybet şoreşa Rojava eger em bi nav bikin. Yani belkî ji gelek kesa re xeyal bû. Heman demê rastiyekî ku wê artêşa jin çêbibe û wê şoreşa jin çêbibe ji yani ji rastiya me yê giştî re belkî ne tiştekî pir ecêb bû ema Di Rojava de wê şoreş di nava şoreşê de û xwe bi pênaseya artêşê bike belkî ji gelek yanî ji geleka re xeyal dihat. Ji bo wê niha di di rastiya rabûna gelan de pêdiviyekî bi vê rengî derdikeve ku li cihê ku şoreş hebe dibe ku pêşengtî hebe, li cihê ku pêşengtî hebe dibe rêxistin hebe, li cihê ku rêxistin hebe dibe perwerde hebe, dibe parastin hebe. Niha di Rojavayê Kurdistanê de jî salên 2011 de şoreşê dest pê kir. Di Kobanê de 19 Tîrmehê de êdî nav li xwe kir. Û ji 2011 û şûn de heta em bêjin 2013 konferansa YPJ a yekemîn çêbû di çarê Nîsanê de. Êdî pêdiviyekî bi vê rengî hat dîtin ku êriş li ser axa me, li ser gel, li ser civak tehdîd pir zêde dibin. Pêdiviyekî bi vê rengî heye ku jin him xwe biparêzê him civaka xwe biparêzê. Yani di rastiya civaka de jî eger em lê binerin, di rastiya zihniyeta desthilatdar de jî em lê binerin, yê ku diparêzê zilam e, yê ku dibe artêş zilam e, yê ku dibe dewlet zilam e. Yani weke peyv, weke têgeh eger em dema artêş jî behs dikin, jixwe dewlet û zilam tê gotin. Ji ber wê niha di taybetmendiya Rojava de, şoreşa Rojava de çima nav lê hat lê hat kirin şoreşa jin e. Esas şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa jin hat binavkirin. Yani yek di rastiya gel de, di rastiya civakan de û li beramber pergala ku em pê re jiyan dikin. Yê ku deng û rengê jin nas nake. Yê ku rol pêşengtiya jin nabîne. Ema YPJ pêdiviyekî bi vê rengî dît ku ji mîrasên dîroka xwe, ji mîrasê tevgerê jin, ji mîrasa tevgera jin a di Kurdistanê de eger bi rastî nebe pêşengê destpêkê wê di civaka civaka me de rolekî pir berbiçav dernekeve pêş. Yê ku rengê şoreşa Rojava biriqand, derxist pêş rola jin bû. Esas şoreşa jin bû. Yanî di vê manê de me baweriya xwe, qenaeta xwe, felsefa xwe weke rêxistin me ji fikr û ramanên Rêber Apo girtine. Yanî ji ber çi mesele çarê Nîsanê ji bo me esas bû mesele hemû jinên dixwazin pênaseya nasname xwe bikin. Hemû jinên ku dixwazin bigihînin îrade, hemû jinên ku li mafê xwe digerin. Xwaldûra felsefe û ramanên Rêber Apo dibe xelek, yanî dipejirîne. Eger YPJ di çarê Nîsanê de di rojbûna Rêber Apo de îlana artêşê û rêxistina xwe kir, elbet em mîrasa ku îro 11 sal in YPJ li ser dimeşê ji mîras û fikir û felsefa Rêber Apo nikarin qut bigirin dest. Yanî em bi wê re me xwe dît, bi wê re me xwe nas kir, em bi wê re mezin bûn. Yanî YPJ weke rêxistin an weke artêş ji xwe ber derneket pêş. Di vê manê de yanî di rastiya şoreşa Rojava de yanî em eger aliyê wê yî civakî, aliyê wê yî siyasî, aliyê wê yî leşkerî, aliyê wê yî diplomasî heman demê aliyê wê yî perwerdehî bigirin dest, di hemû beş, di hemû saziya de jin rengê xwe da. Yanî ew jina ku bi rastî baweriya xwe ji dest dabû. Ew jina ku îrade, pênaseya îradê li cem nemabû. Ew jina ku bi rastî bibe yê xwe. Êdî ev wenda kiribû. Di vê manê de YPJ ji vê hemî sûd wergirt. Yanî ev ezmûn hemû anîn cem hev. Yek tecrîbeyên tevgera jinan a ku mîras ji dîrokê re hiştî. Dudu bi giştî di Kurdistanê de tevgera jin ku niha weke çatiyekî hemû jinan di nava xwe de dihewînê, hemû rengan tînê cem hevdu. YPJ ji vê felsefê, ji vê bîrdoziyê parekî pir mezin girt. Ji bo wê yanî eger di raman û fikrên Rêber Apo de şoreşa min, şoreşa jin tê gotin û di çarê Nîsanê de YPJ îlana artêşa xwe kir, em ji vana bi hevdu ve didin girêdan û ji hevdu nikarin qut bigirin dest. Ji bo ku bi rastî rengê jin, îrada jin, heman demê rola jin derkeve pêş, pêwîstî hat dîtin ku tevgerekî daha zêdetir xwe bi rêxistin bike heye. Yanî ji bo wê 2011 heta 13 bingehekî pir xurt çêbû. Ji bo ku yanî ev civak bawerî bigire yan jî rola jin ji bo ku bi rastî bawerî bide. Mesela gelek jin, gelek keç, gelek dayikê me ê ku bi rastî nikarîn du gotin li ser hev bikirana ji heyecana û ne tam famkirinê hebûn. Ema bi şoreşê re êdî esas merev dikare vê bêje ev şoreş bû mamostê herî mezin a jiyanê. Yanî ji hemû civakê re bû mamosta herî mezin. Ema bi taybet eger di beşa jin de em bêjin yanî dibêjin mesela dermanê herî esas yê jiyankirin û pîvanê azadî dana diyarkirin e. Ji ber wê di şoreşa Rojava de hemû saziyên ku jin tê de cî girtin ev bûn nimûne ji her kesî ku meraq dike xwe bibîne, xwe bigere. Her kesî bixwaze pênase bike. Nimûneyên wisa ji hemû saziyan çêbûn ku êdî yanî belkî me got ji mîrasên dîroka jin a derbasbûyî jî em binêrin heta roja îro ye ku dewam dike gelek fedekarî, qehremantî, gelek pêşengên mezin çêbûn. Yanî eger ev jin îro xwe bi îrade dike, xwe bi rêxistin dike yan jî xwe bi nav û deng kir, em ji vê mîrasê qut bigirin dest belkî em neheqî bikin li keda xwe û li mîrasê derbas bûyî. Ema mîrasekî ewqas xurt. daye avakirin ku her demekî ku jin serî rakirî li beramberî êrişên dagirkerî, li beramber zihniyet, li beramber elimandinên ku te fêr dike êdî tu dev jê naqerê. Yanî te fêrî wê dike ji bo ku yanî ew jin ji bo ku ji vê hemî xilas bibe pêdiviya xwe bi têkoşînekî pir xurt dît. Yanî eger tu nebê zemînekî pir xurt ê têkoşînê, ê rêxistinê, tu nikarê bibê bingehekî pir xurt ê parastinê jî. Yani niha em belkî vê jî bêjin niha YPJ dema bû YPJ bi bi artêşekî û tenê aliyekî leşkerî re nebû YPJ yani. Di bingeh de beşekî ji civakê berpirsyartî girte ser milê xwe. Û xwe berpirsyar dît ku ne tenê jina Kurd, hemû netewê ku li vê axê de jiyan dike ji ber hemû jin, ji ber parastina hemû jina ve berpirsyar e. Yanî erkekî pir giran ema pir pir hêja girte ser milê xwe. Yoksa em lê binirin di avakirina destpêka avakirina ava avakirina YPJ'ê de heta dema YXG'ê bû ya sê hevalê jin ya çar hevalê jin di perwerdeyekî de di akademîkî de an jî di dibistanekî de bûn. Her yanî pêlê şoreşê xurt avêtin her daxwaza tevlîbûna jin û ciwanan çêbû. Yanî ji ber wê yanî heta ku em hatin wê astê ku em îlana YPJ'ê bikin gelek zehmetiyên di civaka me de yê ku hatin jiyankirin de jî hatin kişandin. Çima? Çimkî ev civak fêrî vê bûyê yanî yanî ne mumkîn e jin bibe artêş. Ne mumkîn e bibe esker. Ne mumkîn e bi serê xwe bi serê xwe rêxistina xwe çêbike. Ema me got yek ji tevgera jin a giştî di Kurdistanê de û bi giştî ezmûnên ku di dîroka jin a cîhanê de ye ku derdikeve pêş, rastiyekî wisa derxist ber çavê me ku em li ser vê bingehê nikaribin xwe ava bikin, ne mumkîn e em bibin hêza parastinê û ne mumkîn e em Bibin hêzekî li beramber hêzekî bûbû bela li serê mirovahiyê weke DAIŞ li beramberî vê bisekiniye ye. Yanî ji bo wê yê ku herî esas hêşt ku YPJ yanî ji tîmekê were 10 kes, ji 10 kesa were 20 kes bi esasî fikir û bîrdoziya Rêber Apo bû. Yanî jin wê çawa xwe bikê rêxistin? Niha eger me ev baş nexwendiba û baş lêkolîna wê nekiriba, ne mumkîn e YPJ ewqas sal bi îradeyekî pir xurt li ser piya bima. Ji ber ku bingehekî pir xurt da avakirin kê em di roja me îro de û di salên dawî de jî binirin ê herî zêde li beramberî êrişên dewleta Tirk, li beramber êrişên DAIŞ'ê şer kir. Bû nimûne, di pratîka xwe û a şer û jiyanê de efsane de çêkirin. YPJ û fermandarê wê bûn. Ji ber wê yanê yanê îro cîhan hemî dizanê ê herî zêde di bin êrişa de jî dimîne û dibe hedefê qetilkirin û tunekirinê jî ê herî destpêk û herî xurt di nava YPJ'ê de rol lîstin yanî ê ku fermandartî û pêşengtî kirine. Yanî ji bo wê em dikarin vê bêjin niha di di rastiya şoreşê de pêdiviya ku şoreş çima di nava şoreşê de hate dîtin yanî bi esasî em ji vê zêdetir em dikarin bêjin şoreşa Rojava şoreşa jin e. Yê ku pêşengtî kir, yê ku ew bar girte ser milê xwe li beramberî hemû zehmetî û hemû êrişa berpirsyartiya wê rakiriye. Di rastî şoreşê civakî de her tim mirov aliyekî vê bi vê rengî dibê bibîne. Yanî şoreşekî ku dikeve xizmetê mirovahî, dikeve xizmetê civak, dikeve xizmetê hemû zayendan û li ser pîvana bi xwe re parastina hemû mafên ku têne xwarin. Eger ev hebe weke mebde, weke zemînekî ku li ser xwe jiyan bike. Yanî şoreşekî ku di xizmetê wê civakê de, di xizmeta bi xwe de ye yan. Eger li ser vê hebe ne tenê zimanê wê welatî yanî mînak Rojava ne tenê Rojava xwedî li vê derket. Niha gelek car em vê pirsê ji xwe jî dikin. Yanî gelo çi bû ku ji hemû welatan jina berê xwe da qada cenga Rojava? Yanî di vê manê de em rastiyekî bi vê rengî dikarê bibînin. Yanî hemû jin li ku dibe bila bibe. Rêber Apo jî ev pênase kir. Li welat dibe li derveyî welat dibe. Li Efrîqya dibe, li Asya dibe, li Rojhilata Navîn dibe, li ku derê dibe. Eger ew jin pencerekî pir biçûk tê de ronahiyekî dibînê û xwe lê digire ji bo ku azadiya xwe bi dest bixe, ku derê bê ji wê berê xwe bide wir. Niha di Şoreşa Rojava de jî û di pêşengtiyê YPJ'ê de jî me ev dît. Û bi rastî pêşengtiya YPJ'ê de me pêşengên dayik dîtin. Yanî ê ku pêşengtî ji gel re kir, ji dayika re kir. Yanî û bi rastî hemû malê xwe, zarokê xwe dan kêlekî ema berê xwe da şoreşê. Yanî mînak Yadê Gulê dayikekî me yî zewicî bû di mala xwe de bû ema di di destpêka şerê Helebê de li beramberî hemû êrişan sekin de diyar kir. Yadê Eqîde ji bo ku bi rastî vê dijminî bi bin bixê hemû zehmetî û hemû hesabên dagirkeriyê Çi hesabê wê nekir, sînge sîng xwe da ber êrişan. Heman demê gelek dayikên bi vê rengî yê ku em bi nav bikin. Di salên herî dawî de dayika Hûgir ji bo ku yanî xwe bigihînê hevalê xwe yanî di axaftinê xwe de jî vê dibêje yanî Esas em milîtanê vê pêvajoyê ne. Mesela ev ne hemû dayik yê ku pêşengtî kirin. Di heman demê de kesayeta heval Hevrîn de em dikarin vê rastiyê bibînin û gelek hevalên ku di vê astê de hem wek dayik hem wek jinên ciwan yê ku tevlî bûn. Niha elbet dema em vê sentez bikin bi rola û pêşengtiya YPJ'ê re di hêzekî pir xurt a yekîtiya jinan dibînin. Eva ne tenê jina rojavayî, ne tenê jina bakur, başûr û rojhilatî û hele eger em bi şîara Jin Jiyan Azadî re binirxînin, dinyayek hemû jinên ku di cîhanê de jiyan dikin li dûra vê şîarê xwe kire yek. Ji bo wê yanê di Rojavayê Kurdistanê de hatinê va jina hemû enerjî û hêzekî rêxistinê pir xurt de ava kir. Hele eger xwe bi pîvan û felsefe Rêber Apo re xwe ava kiribê, li ser wê bingehê xwe bi rêxistin kiribê, di vê manê de niha di Rojava de êrişê ku çêbûn, yanî DAIŞ yek ji hêzê ku hêzekî ku esas li cem hemû dewleta jiyan dike. Perçeyekî zihniyeta dewletê ye. Û bi rastî yanî di bi DAIŞ'ê re me rûyê dewleta pir baş, pir zelal fam kir ku yanî çi tînê serê mirovahiyê, çi tînê serê jinan. Qey DAIŞ ji jûra ve nehatî xwarê. Yanî îro dewlet lê nabe xwedî ema perçeyekî ji wan e. Yanî bi esas em dikarin wisa jî nav lê bikin zirwa temsîlkirina dewletê ye. Li ku dibe bila bibe çunkî ji hemû welata wan jî sentezek ava kir. Ha mese di vê di vê manê de niha weke jin jî eger em bigirin dest weke YPJ jî em bigirin dest di anîna ruhê jinan li cem hevdû û li beramberî vê zihniyetê li beramberî Rastiya jina azad eger xwe dît, me dît ku li welatên derva gelek hevalên me yê enternasyonal yê ku tevlî vê şoreşê çêbûn, hatin çêbûn. Heman demê yanê welatê ku qet me bi navê wan nebihîstibû me dît li kêlek me ne di nav şer û di nav jiyana me de ne. Ev çawa hat? Ne xeyalî bû. Xwe dîtin di vê şoreşê de. Ji bo wê yanê YPJ yek ji pîvana wê herî esas çi bû? Li beramber hemû pêkhateya bi rêzdarî pêşwazî dike û nêz dibe. Yanê di şoreşa Rojava de meriv dikare vê bêje, yanê senteza tevlîbûna hemû netewan çêkir. Ê tevî rola YPJ eger em vê bi vê rengî binirxînin li beramberî zihniyeta dagirker ya ku her tim di nav tevgera întîqamgirtina ji çanda jin e. Yanî me eger em li ser jinê Şengalî binêrin, eger di şexsê Jîna Emînî de li Rojhilatê Kurdistanê ku di sedsala 21ê de şiara Jin Jiyan Azadî di dinyayê û cîhanê de carekî din di kesayetê xwe de xist malê hemû jinan kî niha cîhanekî jina hemû bi şiara Jin Jiyana Azadî berê xwe didê Têkoşînê berê xwe didê bi rêxistinê, berê xwe didê şer, berê xwe didê pêşengtiyê, berê xwe didê hemû saziyê xwe tê de ava bikî. Yanê ji ber wê em dikarin vê bêjin yanê YPJ yanê di rastiya xwe de ne tenê hêzekî şer e. Esas hêzekî li ser bingeha bîrdozî, rêxistinî, parastin xwe ava kirî. Vana nebin Yanê wê rengê şerê wê jî cuda neba. Ê ku rengê pêşengtiya şerê YPJ jî derxist pêş ev her sê mijar in. Eger tu xwe perwerde nekê, eger tu xwe zanist nekê, eger tu xwe bi rêxistin nekê, tu nabê hêza parastin. Û ê ku îlham da jinên cîhanê, ê ku îlham da jinên Rojhilata Navîn jî dîsa ev bû. Yanê ne ne ji bo demekê ye. Rêxistinekî an tekuşînekî ji bo hemû deman e. Ê vêca hemû jinên ku bi rastî dixwaze xwe bi rêxistin bike, derfet ji xwe re peyda bike. Yanê mînak di pêvajoyên herî dawî de li Meksîkayê gelekî ku qet bi me nebihîstiye îbadet îbadet ji Rêber Apo re dike li beramber wêneyê serokatî. Jin û zilamê wê va. Yanê mesela eger ew rih, ew fikir ne li wir bê, ew gel çawa dizane ku bi rastî fikrên Rêber Apo di vê astê de bandor li ser civak û jinan dike. Heman demê jinên Afxanî gelek car bi peyamên xwe, bi dengên xwe xwestiye ji ezmûnên şoreşa jin a Rojava him dersan derxê him jî pêşeroja xwe bibînê. Û gelek welatên din yanê ê ku bi rastî meraq dikin li ser bingeha şoreşê, li ser bingeha tekuşînê xwe ava bikin di vê manê de meriv dikare bêje tekuşînekî dijwar li beramberî rastiya dagirkerî, li beramber zihniyeta desthilatdar yê herî zêde di sedsalê de demaxa xwe li dîrokê de Sekin û pêşengtiya ku di YPJ'ê de ye ku derketî pêş. Ji ber wê yanê li ser bingeha tekuşînekî rast ancax dikarê pêşengtiyekî rast, ancax dikarê rêxistinekî rast bê çêkirin. Eger di vê manê de ev naçêbûn û di vê heftiya derbas bûyî de eger em lê binirin 8 Adar, 21 Adarê em Xeleka wê bi çarê Nîsanê re êdî temam dikim. Bi rastî bihar û şoreş û têkoşîn bûye a jinan. Yanê em ne ku em bixwazin nexwazin em yanê weke weke jin wek têkoşîna jin hatine vê astê. Ema qanûnên ku li ser jin tên ferzkirin bixwaze nexwaze ev jin êdî wek dibêjin keras qetandiye. Êdî dizane berê xwe daye çi. Yanî ji bo wê di vê manê de eger bandora YPJ niha li Rojhilata Navîn û cîhanê eger em binirxînin vana hemû gerek meriv jê qut negirê dest li ser wê bingehê yanî em bawer in yanî him salvegera YPJ a 11 salî him jî çarê Nîsanê wê carekî din bibe Bersîv ji hemû jinên ku bi rastî daxwaza azadî, wekhevî û pêşerojekî bi aram dikin bibe. Yanî şoreşekî îlham ji jinên cîhanê re da çêkirin. Û bi rastî mirov li beramberî rastiya jinên enternasyonal. Hurmet didê nîşandan ku ew qasa bi kelecanekê berê xwe dan şoreşê. Mînak mesela heval Hêlîn Qereçox di rastiya tekoşîna û êrişa ku li ser Efrînê de yanî bê navber êrişa ku çêbû ji bo ku bajarekî weke bajarê Efrînê dagir bikin 58 roj hemû teknîka dagirkeriya dewletê dewleta Tirk şixulî. Heval Hêlîn yek ji wa hevalê ku bi rastî ew ruhê enternasyonal li cem xwe qezenc kiribû. Yanî di axa Efrînê de heta asta şehadetê jî dev ji tekoşînê berneda. Yanî û hevalên jin dema em pênase bikin mînak heval Îvana yek ji hevalên ku bi rastî di rastiya şerê ku li Til Temirê çêbû û gelek hevalên wekû van hene. Di şexsê van her du hevala de yanî bi vê wesîlê carekî din li hember hemû şehîdên enternasyonal jî em bi rêzdarî bi bîr tînin û gelek hevalên xurt jî mesela nimûne ne weke heval Andoq û hevalên û pê re şehîd ketin. Yani em îro eger li malbetên wan, li derdûra wan dinêrin weke perçeyekî ruhê Kurdistanê lê hatine. Yani ew ruhê netewî yê ku di nav xwe de dihewînin. Yani ji bo wê em dikarin vê bêjin yani YPJ di gavavêtina xwe de li ser bingehê ruhê netewî eger gav avêt her ku çû di jiyan û tekoşîn û şerê wê de her kes weke ê xwe dît, wek xwe xwediyê wê dît. Yanî ji ber wê di kesayetê va hevalna de bi rastî me carekî din dît ku ew ruhê netewî, ew yekbûna jin, ew zilma ku li ser gelan tê meşandin, ew derfetekî ku pir biçûk bê jî eger xwe tê de dibîne û dixwaze xwe bigihînin azadiyê, di şexsê vê hevalna de jî merev dikare yekbûna hemû jinên ku êş kişandin û berê xwe didin azadiyê di şexsê va hevalna de dikarê bibîne. Tebî di salek me li pê xwe hêşt, yanî weke ji demezrandinê ve em bigirin dest. Di vê sala derbas bûyî de yanî aliyê pêşengtiya pratîk û tekoşînê de eger em bigirin binirxînin, yanî di warê taktîk û teknîk de, di warê perwerdê de YPJ heta astekî ew profesyonelbûn bi dest xist. Yanî mînak êrişa ku li Minbicê çêbû, operasyona ku li Dêrezorê, êrişa ku li Dêrezorê çêbû. Heman demê li Reqayê operasyonên lokaliyê ku çêbûn. Di van hemiya de eger li gorî demên derbas bûyî ku em binirxînin, daha di astekî profesyonel û pêşiya xwe dîtin de tecribeyekî nû qezenc kir. Dîsa di warê akademiyên xweser, perwerdeyên bîrdozî, ê leşkerî, ê meslekî, ê branş heta astekî bi rastî di vê salê de ji bo ku amadekariyekî daha xurt ji pêşiya me re bê kirin, di vê manê de em dikarin bêjin YPJ rolekî û berpirsyartiyekî di vê alî de jî girte ser milê xwe. Heman demê li beramber êrişên dijwar yên dewleta Tirk û DAIŞ gelek fermandarê me yê ku di vê salê de şehîd ketin. Yanê ji heval Şervîn Serdar her du hevalên ciwan yê ku pê re em bigirin. Heval Rojna kî bi rastî temenê şoreşê jiyan kir. Gelek ked di qadên û cuda cuda li Rojava de û hemû saziyan de kedekî pir giran girte ser milê xwe. Herî dawî di şexsê heval Sorxwîn, heval Azadî de yanî heval Sorxwîn yek ji hevalên ku bi rastî demxa xwe li şerê Kobanê de weke jinekî ti carî navê teslîmbûnê qebûl nekir û Heta roja ku şehîd ket berpirsyartiya barê şoreşê li ser milê xwe girt. Yanê di asta ku gazî de bû pêşengtî kir ji şoreşê re. Yanê ji bo wê di vê manê de em dikarin bêjin di warê fermandartî de jî astekî daha jûrtir de. YPJ xwe qezenc kir. Ji ber wê li beramber hemû êrişên ku çêbûn û êrişê ku çêbibin jî çunke em dibên ev dijmin neqediyaye, DAIŞ jî neqediyaye bi dawî nebûye. Ji vir û pê de YPJ berpirsyar e yani em xwe berpirsyar dibînin ku li beramber hemû êrişan Çawa ku di Kobanê û Reqa û hemû hemlan de bi îdia û îradeyekî pir mezin tevlîbûn çêbûn, amadekariyên perwerde, xwebrêxistinkirin û asta ku em gihîştinê wê ji hemû êrişên werin re jî bersîvekî daha xurt bibîne. Di wê manê de gelek xebatên ku di warê me got di warê meslekî, di warê perwerde û gelek di warê diplomasî de jî qismî be jî yanî ji derve de meraqê ku hate kirin, hevdîtinê ku hatin çêkirin di wê astê de jî heta radeyekî meriv dikare bêje gelek xebatê ku hatin meşandin çêbûn. Di vê manê de yani li beramberî êrişên heyî diha xurt amadekarî li hemberî mezinbûna rêxistinê, rêxistinkirina YPJ'ê diha xurt perwerde. Di vê alî de ev salên derbas bûyî di rojevê me de bûn û ji vir û pê de jî li ser wê esasê wê diha zêdetir rêxistina me xurttir bibe. Yanê rihê pîrozbahiya 80 Adarê û Newrozê Îdaya pîrozbahiya çarê Nîsanê xurttir kir. Em weke YPJ tabî me carekî din dît ku yekbûna jin û gelan di civakê de dema çêdibe çi astengî li pêşiya têkoşînê dernakeve. Ji bo wê yanî em di vê bîr û baweriyê de ne yanî yek Hemû axên ku di bin destê dagirkeriyê de yanî heta ku em hebin û sozê ku me dane ev ax wê di destê dagirkeran de nemîne. Gelê gel û zarokên ku xeyala vegera li azadî û li ser axa xwe dikin, Efrîn, Serêkanî, Girê Spî û gelek axên ku hatine dagirkirin, Li beramberî vê me xwe berpirsyar dît ji vir û pê de jî daha zêdetir bi îdayekî bilind ji bo ku em tekoşînê xurt bikin û vegerin vê gelî vegerînin ser axa wê yek ji îdayên me ê YPJ'ê ne. Di heman demê de çarê Nîsanê rojbûna serokatî ye kî Serok Apo ev roj diyarî hemû jinan kir. Em jî weke YPJ li ser bingeha felsefe û bîrdoziya Rêber Apo me eger dest bi şoreşekî kir û em di wê astê de tê dikuşin, em di vê baweriyê de ne û bi îdia ne ku wê salên pêş me de bibe sale azadiya fîzîk ya Rêber Apo û hemû jinên cîhanê û yê Kurdistanê.